ramana zerdiştî tê de heye. Lewra pêwîst e ew mijar bêlê kulîn kirin. Di hinek deman de nasnameya etnîkî ne li pêş e û bi nasname bawerî kar tê kirin. Anaxagoras di stêrnasiyê de Spholox û Aşil di senaryonivîsiyê de Fidias di peykerteraşiyê de bûn pêşengê zanist û huner û mirovayiyê. Eflatûn di sala 387 de yê berê Zaynê dibistana zanist û felsefe û wêjeya xwe damezran û navê akademiyê lê kir. Ev dem hemû bûne demên giring yên zanabûnê. Hem bûn demên zanabûnê hem jî bi berhemên xwe yên ku hatin parastin û heya roja îro hatin zanyariyên gelek giring didin me. Kêmasiya wê demê ev e ku bingeha zanista xwe venabêje û xwe weke orjînal û esîl denîşanan. Digel ku di dokûmentê arkeolojîk de isbat bûye ku divarê felsefî, edebiyat û zanistên wê serdemê de gelek tişt ji Mezopotamya wergirtine û gelek zanyarên Yunanî li Mezopotamya û cihên weke Babilê perwerde dîtine û ev zanist birine Yunanê. Lê mixabin ev di vegotina Yunaniyan de Yunaniyan bixwe de zêde nexuyaye. Di heman serdemê de cihên wek Antakya û Nisêbînê de jî akademiyên Suryaniyan hebûn. Nisêbîn ev qas pêşkestî bû ku jê re digotin Ummul Ulûm yanî dayika ulûman. Hafız, Firdevsî, Saîdî û her wekî dî û Kurd bêyî navê weke Ebul İsmaîl Cizîrî Mecdeddîn azad û demokratîk biriya perwerdeyê tê avakirin. û yek ji saziyên ku barê herî geran didigire ser milê xwe Rojhilata navîn û rojhilatê cîhanê bigiştiye çîroka zanist û saziyên zanista bilind û bingehê wan di rojhilata navîn de mehûl da ku em lêkolînek ser bikin û hêne pêşkêş bikin. Di wan hemû şaristaniyan de pergal çêbûn, bajar ava bûn, rên mezin hatin kişandin. Ew komxebat dema ku pêk tê bi rastî jî belkî ji bo me zanîngeh asta bilind da xandin tecrübeyekî nû ye. Lê li dünyayê giştî nîqaşekî ser krîza zanîngehê tê çêkirin. Dema ku em vê komxebatê li dar dixin jî yani ev krîza zanîngehê çi ye û hember vîna em têkoşînekî çawa dikarin ava bikin, bedîlê vîna em çawa dikarin çê bikin. Ez jî dixwazim servan mijerim bisekinim. Zanîngeh li dünyayê yani çend merhele jiyan kirin zanîngehên heyî. Derketina zanîngehê de hevalê arastçı hinek tişt anî ziman yani bingeha wê li ku deretê. Li aslê xwe gotina wek zanîngeh üniversite bingeha xwe li Ewropa digire. Îro piranî di dünyayê zanîngehên ku bi aliyê rêvebirî, aliyê feraset xwe pergal kirine jî gorî zanîngeha navend Ewropa yani gorî üniversitas daha zêde xwe pergal kirine. Berî ku ez dîroka wan vekim dixwazim bi gotina Brunoyê ku ji bo zanist û zanyarî bi savî hat şewitandin bi gotina wê dest pê bikim. Bruno dema ku hukme îdamê didin Bruno hakim re gotinekî wisa dibêje ez dibînim ku tu ji min behtir ditirsî. Yani dema ku tu vê hukmê dixwînî tu ji min behtir ditirsî. Dibêje ez ne hez dikim ku heqîqeta ku dibînim vê şerim ne jî tirs heye ku ez heqîqetê nebêjim. Ez li her cihê tev li şerê navbera ronahî û tarîtiyê cehalet û zanistiyê bûm. Ji ber vê sedemê li her cihê zor û zehmetiyan la rûbirûman. Ez bûm hedefa kîn û hersa kesayetên akademîkiyê fermî yê ku ji wan re dibêjim bavê cehaletê û girseya nezanan. Bi rastî jî dema ku em zanist û zanîngehekî çawa nîqaş bikin mînaka kesayetên wek Bruno wek Galilê her çi qas yani zanistiya Ewropa wana wek bingeh ji xwe re digire dest jî lê îro em dibînin ku aqibeta ku wana jiyan dikin bi şeklekî li wê derê akademisyenên ku rastiyan dibêjin jî jiyan dikin.